Piştî dîtina termê her du ciwanên Kurd Ebdûşêx Ehmed kurê Bilal û Henan kurê Hesen li ser rêya racoya sereke di nava Zeviyan li Herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpeke nenas kelûpelên mala yek ji wan qurbaniyan dizîn. Ji dereke taybet ji kampa Dûmîz ya peneberên Rojavayê Kurdistanê ji dezgeha Arkêra ragihand ku dema malbat di merasîma şîna her du qurbaniyan de li gundê Şêx Ehmediyê raco beşdar bûn. Kelûpelên navmala Henan li taxa Eşrefiyê ya navenda bajarê Efrînê bi temamî hatin dizîn. Ji dera taybet her wiha balkişan ser ku tanha nehatiye diyarkirin ku tawanbarên rastaqîne yên bi karê diziyê rabûne kî ne. Her wiha tu encam derbarê kujeran de derneketiye. Her du ciwan karê firotina keskatî û fêkî bi otomobîlên xwe dikir û di nava gundan de wekû firûşkarên gerok digerîn. û dema ji navenda bajarê Efrînê berê xwe didane gund di heştê meha şeşan rastî bûyerê hatin. Ji derên Xwecehê eşkere kirin ku her du navborî ji aliyê welatiyekî Ereb ji yên li Efrînê hatine bicihkirin hatine terorkirin. Ji aliyê xwe ve rêxistina mafê mirovan di raporteke xwe de dabû zanîn ku ji ber ku dana bacan ji bo wan çekdaran red dikir, her du navborî rastî gefan ji aliyê çekdarên Cebel Şemiyê ve li Suqulhala Efrînê hatibûn. Li Herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê rojane binpêkirin di derheqê Kurdan de têne encamdan. û tanha asûyên dîtina çareseriyekê ji rewşa Efrînê re ne zelal û xuya ne.